Di bîstî meha Çileya sala 2015 an yekem şehîdê Pêşmerge li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê di şerê dijî rêxistina DAIŞ'a teror de şehîd bû. Zêrevan Ekrem yekem şehîd di şerê mezintirîn û tundtirîn rêxistinên terorî rêxistina DAIŞ'a teror canê xwe kir qurbaniya xaka Kurdistanê. Zêrevan Ehmed xelkê bajarokê Soran yê Herêma Kurdistanê ye. Bi hevalên xwe yên hêzên Pêşmerge re bi fermanekê ji Serok Mesûd Barzanî ji Herêma Kurdistanê berê xwe dana Rojavayê Kurdistanê û di şerê Kobanê li dijî DAIŞ'ê de beşdar kirin. Katî ke ew derfete ruxsa hêzêk biçî bû Kobanê, yekem car em amade bûn ke hêzekî peyade ji binêrîn. Di 31ê meha dehan sala 2014an Serok Mesûd Barzanî bi hişmendî û siyaseta xwe karîbû di riya welatê Tirkiyê re hêzên Pêşmerge bişîne Rojavayê Kurdistanê ku ew Pêşmerge bi çekên xwe yên sivik û nîv giran û giran û topên xwe ve derbasî Kobanê bûn û bi hawara Kobanê ve çûn. Di şerê DAIŞ'ê de hêzên Kurdî bi alîkariya balafirên navdewletî ya dijî DAIŞ'ê karîbûn dubare destê xwe deynin ser gundên Kobanê û piraniya tax û kolanên navenda bajêr. Di wî şerî de Zêrevan Ekrem yekem şehîd di nava hêzên Pêşmerge de şehîd bû û navê xwe di nav refên şehîdan de tomar kir. Termê şehîdê Pêşmerge Zêrevan Ekrem ji Herêma Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê berev Herêma Kurdistanê ve hate şandin û li bajarokê xwe li Soran bi beşdariyeke mezin ji xelkê Kurdistanê û kesayetiyên leşkerî û siyasî û niştîmanperwer û welatparêzan bi xak hate spartin. Û her sal di roja salvegera bîranîna şehîdê Pêşmerge Zêrevan Ekrem xelkê Kurdistanê wê rojê bi serbilindî û serfiraziyeke mezin tînin bîra xwe.